Kurd dîsa dibêjin berxvanê xwe bikire paşî beranan berde. Berxvanê xwe bikire paşî beranan berde. Berxvanê xwe bigire paşî berana berde. Beran bi hêrs in, mezin in, girs in, quloç in, li bere dixin, xurt in yanî di nav pez de ê herî xurt beran e û ê herî xurt beran wek mere piskilêtekî bajo û kamyonek bê mere. Yanî kulek jê ji li miya dixin, li bizina dixin, li berxa dixin. Beran jî wexta ke di nav pez de be timî li dû miya jî, miya jî bela xwe difiroşe, miya li miya jî digere. Li dû wan digere. Tevî yan mere dê digerîne, pez digerîne, beran pez digerîne, miyê digerîne. Wexta ke tu berxê xwe berdê dan berra ber makê wan dê ji bo şîr bixwin û beran berdayî bê gelekê cara dar awilo dixistin hundir, dixistin alîkî û timî li ber devê derî bûn. Beran dixwest bê car di nav kuleka li qoçî xistin wî paş dibe digerandin. Ji ber wexta ke beran bê nav kuleka û berx ji ber maka bin gelekê cara poşek li berx dixist qebûl nedixist dixwest ew miya ji wî tenê re be qebûl nake. Li dû wê digeriyan, xistin ke miya ke li dû wê digeriyan, miya ke beran baya yani. Te te hat û berxê xwe berda, berxvanê xwe te girt, yanî şivanek ji berxa girt divê zanibe wexta ke berxa berdide ji bo dan bike, ji bo ke şîr, ji bo têke bin ca xwe, makê xwe şîr vexwin, divê tu berana bid alîkî. Beran ke tev wan bi wê şixulê wan zor bû, xeterê mere tirsi wan, tacê wan bike, derek wan bişkîne, ji ber poş li berxa dixist wan ser ca wan wan dixulpand. Ji hayê te jê hebe divê beranê berxvanê te yanî berxvan ke kesê ke şivaniya şivantiya berxa bike. Divê ew jî zanebe berxê xwe bernede ile ke gile berana tu bid alîkî û dûra berxê xwe berde.